Duhok yek ji parêzgehên başûrê Kurdistanê û navenda parêzgeha qezaya Duhokê ye. Li navçeya Badîna navdar e. Dikeve panahiya navbera zincîrên çiyayên Şendoxa, li başûr û çiyayê spî, li bakur û çiyayê Mamsîn, li Rojhilat, li gel bakur Rojavayê Kurdistanê hefsînor e. Gelek şûnwar û vekolînên şûnwaran lê hene. Li Duhokê gelek santerên rewşenbîrî û zanîngeh hene. 27 Gulan 1969 bu parêzgeh hejmara niştecîyên wê bi bêhtir ji 1,600,000 kesî tê texmîn kirin. Li vê parêzgehê Kurd, Kildan, Aşûrî û Ermendî jîn. Her wiha niştecîyên wê peyrewên olên Îslam, Êzdî û Kristiyanî ne. Yek ji bajarên dilgîr ên Herêma Kurdistanê tê naskirin. Li parêzgeha Duhokê 7 qeza hene, ku ji qezayên Duhok, Zaxo, Akrî, Amedî, Semêl, Şêxan û Berdereşê pêk tên. Duhok bi bajarê pêkvejiyanê tê naskirin. Ji bilî wê yekê jî ew parêzgeh bi navenda girîng a koçber û penaberan tê dîtin. Piştî şerê Daişê her wiha şerê çend salanê Sûriyê bêhtir ji 1,000,000 koçber û penaberî ji netewe û olên cuda berê xwe dane wê parêzgehê û li çend kampan hatine niştecîkirin. Bi dirêjahiya kabîneyên hikûmeta Herêma Kurdistanê gelek projeyên mezin ên weberanînê li parêzgeha Duhokê hatine encamdan. Weke yekê ji parêzgehên Balkêş tê dîtin ji bo geştûguzariyê. Li gorî amarên geştûguzariya Duhokê nêzîkî 900 cihên geştyariyê li wê parêzgehê hene. Ji çend salan ve hewl têne dan ku bibe paytexta geştyariyê ya Herêma Kurdistanê. Tenê îsal 45 cihên geştyariyê, xwaringeh, tilifrîk û parkên lîstikan ên weberanînê lê hatine vekirin. Sala 2019 rêdana weberanînê hate dan ji bo 245 projeyên weberanînê bi taybetî duwarên geştûguzarî û pîşesaziyê de. Tevî ku bi sedema vîrusa koronayê beşek ji wan projeyan rawestiyane. Di pêşbirka xelata cîhanî ya bajarê aştiyê de ku ji aliyê rêxistina bajarvaniyan a Sivîla Holendayê ve sala 2019 ji bo bêhtir ji 35 bajaran li başûrê Afrîkayê hatibû saskirin, Duhok finalîsta wergirtina wê xelatê bû. Tevî ku Duhok navendeke girîng a geştyariyê ya Herêma Kurdistanê ye, lê li gorî amarên Wezareta Plandanînê ya Iraqê di salên 2014, 2016 û 2019 de bilindtirîn rêjeya hejarî û bêkariyê li ser asta Herêma Kurdistanê li bajarê Duhokê hatiye tomarkirin.